دیارە زۆر نەو کەسایەتیانەی کە لە ساڵانی ڕابردوودا لە دیار گوێ ئاگردان کە دەیانگوت دادنیشتن و چیرۆکیان بۆ منداڵان دەگەڕایە ئەو کاتە ئەدەبیات و گێڕانەوە و چیرۆک تەنها لەسەر زاران بوو پێیان دەگوت ئەدەبیاتی زارەکی کە دیارە ئەمە خەرمانێکی بەهێز و دەوڵەمەندە بۆ ئەدەبیاتی نووسراویشمان بەڵام ئەم جارە هاوڵاتێکی دیکە کە نازناوی یان ناوی بە ناوی کەرەمۆ دەرکردووە جارێکی دیکە چیرۆک بۆ منداڵان دەگەڕێتەوە با لە راپۆرتێکدا کەرەمۆ بناسین. بخەمل و ڕەوشە شێرین و خۆشە زمانی کوردی بخۆش ئاوازە لەتیف و نازە زمانی کوردی شانوگەرê ژîr keremo an ji binavê xwe fermî kerem Tekoğlu bi serê xwe li hemberî pêla asîmîlasyonê radiweste. Dapîra gulê ew neşkand û jêre çîrokekî got. Ew li hîstikên şanûyê saz dike, çîrok û metelûkên Kurdî bû zarokên Kurda amade dike, bi nexş û wêneyan dixemilîne. Dixwaze zarokên Kurda jî wekî wan lehengên di çîrokan de jîr, zana, xweşik bin û wekî wan xewnên xweşik bibînin. Bi zimanê Kurdî yê şêrîn. Bazirgan çû cem devê û jêre got ya deveya hêja. Keremo hilbestvan derhinêr nivîskarekî jê hatiye jî. Heya niha di damezrandina yazdesaziyên çandî û hunerî de jî cih girtiye. Derhinêriya zêdetirî ji dehan dokümentere filmên metraşkin û metrajdrêj jî kiriye û du kurte filmên wî jî hene. Niha jî ji bo zarokên temenê wan ji yekê heya nesaliyê zincîreyekî ya çîrokan çap kiriye. Dixwaze ew çîrok bigihîn hemû zarokê Kurdan. Xeyala wî bû zarokên Kurda pir mezin e. Me jî xwest ew piçekê behsa xebatên xwe bikin û nemazeyên di dema koronayê de. Ev rewşa koronayê hemû biye bela serê hemû miletê dunyayê bi rastî. Yani ez dikarim bêjim min vê rewşê piçekî vegeran de avantajê ji bo xwe. Divan demên dawî de gelek pirtûkên min yên zarokan civiya bûn û min amadekariya wan kir. Niha wekî 20 pirtûkên zarokan yên minalan bi zaravayê kurmancî û zaravayê dimilî yê zazakî min amadekariya wan kiriye hêvîdarim di nava vê mehekê de jî ew pirtûkê zarokan derkevin. Çend xebatê din jî hene yani wekî senaryoyek dest min da hebû pirtûkekî nû li ser dengbêjekê min amadekariya wî kiribû her çi qas zor û zehmet bev rewşa koronayê da jî dîsa jî ku mirov bixwaze mirov dikare ji bo çandê ji bo hunerê ji bo em bêjin edebiyata Kurdî dikare hin tiştan bike. Keremo medya sosyal jî bi awayekî karîger bû zarokan bikartîne. Lê ez gelek qedir didim projeyên zarokan ji ber ku di medya dijital de projeyên Kurdî bi taybetî yê zarokan gelek qelsin gelek kêmin di vî warî de hin xebatên baştir bêne çêkirin ez jî li gor derfetê xwe hin karûbaran dikim di vî warî de. Bi navê YouTubeê yê Kurdnameyê min bar kiriye gelek zarok dikarin li wê derê jî jê sûd werbigirin. Ew wekî derwêş û filozofên berê jî carcarinan diçin mal bi mal jî digere bû xwe bigihîne zarokan û bû wan çîrokan bêje. Lê rewşa qedexeya li ser zimanê Kurdî û bê îtîbarkirina zimanê Kurdî rewşeke pir xedarane ye. Projeyekî minî wiha hebû bi navê zarok û ziman min dixwest bi sedan het bi hezaran pirtûkên zarokan çap bikim û komekî şanoyê çê bikim û em bêjin ev koma şanoyê yê ku wekî bi cilûbergên şêr bi cilûbergên keran bi cilûbergên ku mîtolojiya Kurda da wekî gurû rovî gelekin bi van kesan re gund bi gundê Bakurê Kurdistanê ez bigerim û bi wan zarokan re bi Kurdî biaxivim bi Kurdî bileyzim bikim ku ew zarok bi Kurdî bikenin zarokekî Kurd binêre kerekî bi Kurdî xeber dide an şêrekî bi Kurdî xeber dide. Projeyekî minî bi vî rengî hebû ku ez van pirtûkê xwe zaroka jî bi vê projeyê bigihînim zarokên Bakurê Kurdistanê bi sedan şarederiyê me hebûn hemû hatin qayyûm kirin û şarederiya jî di vî warî de nikar bû alîkariyê bikirina lê mixabin ew tenê wekî proje dest mi damaye mesela derfeta li Bakur gelek probleme. Li van bajarên mezin yên weke Ankara û Stenbul û Êdin gelo zarokên Kurdan dikarin çawa fêrî zimanê Kurdî bibin û girêdana digel biniyata xwe jî biparêzin û ji bîr nekin. Zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê dibin xetereyekî gelekî mezin de ye. Heta di dibistanê Tirkiyeyê de zimanê Kurdî jî nebe zimanê fermî mixabin ew ê her dibinê vê xetereyê de be. Madem ev dewlet dibêje ez vî zimanê di fermiyetê de nadim we em ê li bendê bin heta zimanê me bimre helbet na zimanekî ya bibe zimanê bazarê zimanê ticaretê dikare li ser piya bimîne yan jî bibe zimanê perwerdeyê û ricaya min taybetî ji siyaseta
باکوری کردستانê û ji dayîk û bavên Kurd. Bi zarokên xwe re divê di mala xwe de bi Kurdî biaxivin ji ber ku mala her Kurdekî dikare bibe dibistana zimanê Kurdî. Wê rojê ronî tê kevin şûna şevê ye, karwanê me wê bigihê mirad û mexsedê ye, çerxa felekê her dem bi fetil û ger û dewre. Çerxa felekê her dem bi fetil û ger û dewran, her hêvî û hewara me ji Yezdanê dilovan, her hêvî û hewara me ji serdarê dibarzan, wek ku tîrêj dibêje jîn, kotek û zor e.